پرسیارا ویزاڕۆکێ شنگالی نهژ کۆلەتیا خلافەتا داعش ڕزگار بووی میدیاکار بەری سیاسەتوان و لۆردێن شەڕی شەرمەزار دەکات. هەر کەس دەزانە چی بشنگالی هات. لێکوتوبەرسەڤا مازن بدی زارۆکێ 4 ساڵ و نیڤێن کۆلەتیە دیکەمپێ خلافەتا داعشدا و لەژێر بۆمبە بارانکردنی و مەژی شوشتنێ وێنەیە شنگالێ دەسەریدا مابە بێدەنگی باشترین بەرسەڤە. دی ویدیۆین هێزن سووریا دموکراتیên bi piraniya Kurdan de revdekadiya zarokê nêzdî bi mazin rena. Lê tu bêjî yek ji wan e kezeba koçerê be? Heyata me ew her do bûn, her do ji destê min deranîn. Koçer Hesen bi xwe ketibû destê Daeş lê rizgar bû. Ew dizane derdê hezaran zarokên hêşta koleyên xilafetê ne û kiçûjinên hêşta sebîkirîne çend giran e. Madem em rojê dibêhinin mala Xwedê ava. Ema me divîn hel destê Daeş de jî çend hemû wihanekê hat me niş xwe re garîban çîn û êniş destê van kafira derketban me avê ji Xwedê dibî. Bez min tişkî zarok xwe zanîbe û carkê jî destê wan derketbanê me avê dibî. Min tiştekî din nedibî. Ev e malxweyê koçerê Mehmûd Xelef e. Gencîneya bîreweriyên wî dê telefona wî de ye. Rojê çend caran hedara xwe pê dîîne. Lê Dawud Ibrahîm dûrtir diçe û li jêr xaniyê xwe yê kavil li tiştekî digerê. Xwîşkên min ê. Zavay me ye. Daeş berî 4 sal û nîva xwediyên wan wêneyan li rexê gundî bin ax kirine. Ibrahîm dibêje ruhên wan niha bi wî re diaxivin. Vaya Daeş ji dawîtirîn bingehê xwe li Baxûs, Sûriya yan direvin yan xwe didene dest lê şingaliyan tirsekdî heye. حمایەکە حدودی بێژمەتە فێدێ شنگال بکە المنتەقێ بکە تلێ ئامن ببین نینە و مثلا ئەم گرتین و ئەم کوشتین و ئەم یەخسیرکردین و دیسا بلێ جای تژیە بەعا جای تژیە. Nebitiniye tirsa ji grûpên radîkalên weka Daeş rê li pêş vegerra şingaliyan digire, lêwêranî û nebûna xizmetên binemayên jiyanê li herêmên wan neçar dike di kampên penaberan de heta demekî nediyar bimînin.